Hevkarê min Şewket Herkî ji navenda CHP'ê ya li Enqerê li gel me ye. Şewket ev dema te baş be. Min niha behsa helwesta 15 baroyan kir li parêzgehên Bakurê Kurdistanê. Wekî din karvedanên vê biryara dadgehê çi ye? Bi taybetî li navenda serekî ya CHP'ê çi dibêjin? Belê nalên li navenda CHP'ê ji duh êvarî ve re piştî ku biryar hatiye ragihandin heta niha qelebalixiyeke yekcar zêde heye. Duh hemwelatî jî weke alîgirên CHP'ê lêre amade bûn lê îro hatina xelkê kêmtir bûye lê hem parlamenterên CHP'ê hem endamên komîteya navendî, encumena partiyê, lijneya disiplînê bi şêweyeke giştî alîgirên CHP'ê lêre amade ne. Efendim merhabalar. Sizin değerlendirmeniz nedir? Nirxandina we çi ye? Tamam, teşekkür ederim. Diyar e ku hem parlamenter hem serokên şaredariyan hem endamên encûmenê hem endamên komîteyên navendî lêre di civînê de ne. Di nava rojê de geşedaneke girîng ew bû ku Kemal Kiliçdaroglu sê parêzerên CHP'ê yên ku daxwazname dane Dadgeha Bilind ji wezîfê dûr ê xistin. Geşedaneke bi vî rengî jî çêbû di nava rojê de. Lêre behsa du îhtimalên sereke tê kirin. Yek ji wan ev e ku îro CHP daxwaznameya xwe radestî Desteya Bilind ya Hilbijartinan kiriye. Ji wê derê encamek derbikeve. Îhtimal e ku îro nebe lê rojên pêşiya me be hêviya CHP heye ku Desteya Bilind ya Hilbijartinan biryarekê bide. Li aliyê din di aliyê hiqûqî de jî, CHP serî li Dadgeha Bilind daye weke îtiraz. Li benda wan her du encaman e weke aliyê hiqûqî. Di aliyê siyasî de jî behsa çend senaryoyan heye. Bêguman alîgirên Ozgur Ozel her wiha desteya ku niha li ser wezîfeyê dibêjin em bi çi avayî partiyê radestî Kemal Kiliçdaroglu nakin lê hindek jî di navbera her du aliyan de ne ew jî zêdetir behsa lihevkirinekê dikin dibêjin eger danûstandin hebin, Dikarin li hev bikin, li hev bikin. Wate Kemal Kiliçdaroglu û Ozgur Ozel rêveberiya niha û rêveberiya ku dihête ser kar li hev bikin, rêyekê peyda bikin. Di wî alî de jî hindek danûstandin hene lê aloz ev der e bêguman. Yanî hem ji bo parlamenteran hem ji bo serokên şaredariyan taybetî encumena partiyê ya ku rê serokatiya vê Ozgur Ozel dike gelek bihêrs in. Duh lêre Duh êvarî wêneyên Kemal Kiliçdaroglu hatine şikandin. Hêrseke gelek zêde hebû li hember Kemal Kiliçdaroglu. Îro hindekî dî xelk sakîntir bûye. Ji duh êvarî were nalî nav dere navenda giştî ya CHP'ê ye. Wêneyê Ozgur Ozel hate daliqandin duh êvarî. Ji duh êvarî were heta niha niha jî berdewam civînan dike CHP. Ji bo çi? Ji bo vê yekê ku rêyekê peyda bike, rêyeke çareseriyê peyda bike. Peyam li du peyama têne dan. Bêguman dem Partiyê duh bi rêya serokên xwe piştgiriya xwe ji bo Ozgur Ozel diyar kir. Piştî kêmekê dî biryar e ku Serokê Partiya Karkerên Tirkiyê TP Erkan Baş seredana wê re bike. Muharrem Înce, Serokê Partiya Memleket ku endamekî qedîm yê CHP'ê ye ew serê sibê lê re bû. Piştgirî ji bo Ozgur Ozel diyar kir, piştgiriya xwe ji bo diyar kir. Bêguman li aliyên dê jî peyamên xwe didin. Wezîrê Dadê Akın Gürlek dibêje bila her kesê rêz û îhtiram hebe li beramber biryarên dadgehê. Heman demê ew mesele hê jî li dadgeha bilind e. Hê jî encama dawî derneketiye lê tiştê diyar ew e nalên ku êdî serdema Ozgur Ozel li CHP'ê bi dawî dibe. Kemal Kiliçdaroglu êdî Bi çi avayî be, bi zora polîsan jî be, bi şer û alozî jî be, bi çi avayî be êdî dê rêveberiya CHP'ê, serokatiya CHP'ê bikeve bin destê Kemal Kiliçdaroglu careke dê amadekarî ji bo vê yekê têne kirin. Di demekê de ku lêre hêrseke gelek zêde li beramberî wî jî heye lê biryara dadgehê derketiye û CHP jî neçar e ku li gorî biryara dadgehê tev bigere. Lê weke me got du rêyên wê hene. Yek desteya bilind ya hilbijartinan ku îhtimaleke gelek lewaz e biryareke li ziddî biryara dadgehê bide ya din jî biryara dadgeha bilind ew jî dûr dirêj dem bo lazim heta ku biryareke ji wê derê derbikeve. Diyar e ku îşev jî heta dirangiya şevê jî wê hem alîgirên CHP hem parlamenter hem Komîteyên wan yên navendî û peywendîdar dê li navenda giştî ya partiyê bimînin. Îhtîmal e ku ew wegere çalakiyekê jî weke nobetekê jî lêre alîgirên CHP'ê bigirin ji bo ku grûba dî wate desteya dî nehê nekeve nav navenda giştî ya CHP'ê û rengê hindê heye nalîn ku taybet rojên pêşiya me alozî lêre zêdetir bibin. Dest xweş bo te gelekî spas hevkarê min Şewket Herkî ji Enqera tu li gel me bûyî.